روژا دوشەمê 26 mehê yekîneyên hêzên Amerîkî li bajarê Kurdan li Girêspî li Bakurê Sûriyê seredana sersinûr kirin. Ev dîmenên leşker û otomobîlan bi alayê Amerîka ji alayê Smart TV ve hatiye weşandin. Têdîtin ku leşkerên Amerîkî bi yekîneyên hêzên herêmî jî ra diaxivin. îro Amerîkî hatin ceme serdana me kirin, hin bengehê wan jî li vir hene. Serdana Hemî Xalê Sînor kirin. Êrosa jî serdana Xalê xwe kirin. Ew niha li vê de amade ne. Helbet ev bersivdaneke ji bo hêzên Tirkiye yên dixwazin derbasî herêmê bibin. Ew dibêjin ew ê êrişê bikin û biçin reqa. Roja sêşemê 27 mehê Wezîrê Berevaniya Amerîka James Mattis îmkanên çekdayîna şervanên Kurd li Sûriyê vekirî hêlabû û gotbû ku dibe ku em piştî rizgarkirina bajarê Reqa jî çekan bidin hêzên Sûriya Demokrat. Tirkiye hevpara NATOyê ya ku YPG weke gev dibîne, dibêje Mattis te kes kiriye ku piştî jinavbirina Daişê ew ê çekan ji destên YPG cardin vegerînin.